Xwendekarê me hêja û delal ez mamoste Cemîla, mamosteya branşê bîrkarî refê 4 were me waneyeke nû. Li vê dê waneya me ya îro beşê sisiya bi parçeyên yeksan û neyeksan em ê bi hevdû re fêr bin pê çawa em tevahiyek li cem me hebe em vê tevahiya hinekê parçe dikin parçeyên yeksan an jî neyeksan em çê dikin. Ka em ê bi hevdû re em ê tevahiyekê çêkin û em ê vê tevahiya xwe em ê yeksanî parçe kin û an jî careke din bi neyeksanî jî em ê parçe kin. Li vê dê dema ku cema tevahiyek hebê. Li cem me ev tevahiya henekê tevahiyekê hejmara yek nîşan dike, em ê ê em ê bi yeksanî parçe kin. Dema em werin em bêjin me kire du parçeyên yeksan. Her parçeyek ji wanê yeksanî parçeya dîtirê ye. An jî tevahiyek jî li cem me hebe. Em dikarin vê tevahiya henekê bi awayekê neyeksan em parçe bikin. Wekî dema em werin em bêjin vî awayî me kire di parçe bes her parçeyek neyeksanî parçeya dîtirê ye. Li vê dê dema ku em tevahiya xwe parçe dikin parçeyên yeksan bê kertekê nîşan dike an jî Ku em ne yeksanî nîşa parçe dikin, ji xwe bîkûn ev parçeyê me ne yeksanî hebin. Ka li vê dê çend eşkêlên gometrî li cem me hene, em ê bi hevdû re fêrî ve parçeyên parçekirina yeksanî jî an jî neyeksanî bin. Li vê dê li cem me girover heye. Me hatiye parçe kiriye, wekî em dibînin sê parçe ne, ka em bi hevdû re meyzênin ev parçe yeksan in an jî neyeksan in. Ka em werin li ya xwe ya destpêkê mêzênin. Ev me parçe kiriye sê parçe. Yeksan in an jî ne yeksan in. Em ê sembola rast an ya şa jî em ê pêşa wan nîşan kin. Wekî em dibînin ev tevahiya me ya destpêkê bê awayekî yeksan hatiye parçekirin. Em ê sembola rast li berê nîşan kin. Tevahiya me ya dîtirê giroverê li cem me ye, me dîsa hatiye parçe kiriye, ev parçeya henêkê em wekî dibînin ne parçeyên yeksan in, wekî em dibînin parçeyeke mezin ji parçeyên wî dîtirê di nav de heye. Wekî em dibînin ne yeksanî hatiye parçekirin, em ê sembola şaş li berê nîşan bikin. Em ê îne di tevahiya xwe ya sisê wekî em dibînin hatiye parçekirin di tevahiyên yeksanî hevdû wekî em dizanin berî niha em hevdû re fêr bûbûn dema tevahiyek li cem me hebê werê parçekirin ev parçe dema ku di parçeyên yeksan nîşan dike nîvê nîşan dike û em ê sembola rast li berê nîşan kin. Dest tevahiya me ya çara dîsa hatiye parçekirin sê parçe ne, bes ev parçeyê me ne yeksanî hevbûne em ê sembola şaş li berê nîşan kin. Ka em werin eşkêlî xwe yê dîtirê em ê meyzênin bi hevdû re em ê hatine ev eşkêlên tevahiyê li cem me hatine parçekirin parçeyên wêna Yeksanî hevdû ne, em ê ên bi awayên kirt em ê nîşan kin li gorî guhatiya parçekirin. Wekî em werin li ev sêgoşe li cem me heye. Me parçe kiriye di parçeyên yeksan. Bi awayê kirtî we dema em werin çêkin wekî ku em hevdû re fêr bûbûn em ê bi çawa em ê nîşan kin em ê kirta xwe çawa çêkin. Wekî ku me dît dema ku du parçe bin, me digot ev tevahiya henêkê hatiye parçekirin bi du parçeyên yeksan em jê re dibêjin nîv. Em ê çawa denîn kerta xwe li vê dê? Em ê nivîsin, em ê bêjin ji didoa yek. Bi vî awayî tê nîşankirin. Dema em werin milkeyê şilce me heye hatiye ew jî parçekirin. Ev parçeyê henêkê yeksanî hevdû ne. Em ê bi awayên kertî em ê wanekê nîşan kin. Dema ku me sê parçeyên yeksan me ser tevahiyekê çêkiribû, me bi çi awayê me kerta xwe çêdikir? Wekî em dizanin me digot ji sisiya yek. Sê parçeyên yeksan ji tevahiyekê. Dema em werin ev girover li cem me heye hatiye parçekirin çar parçeyên yeksan. Em ê çawa ên bi awayek kirtî em ê çêkin? Em ê bêjin ji çaran yek. Li cem me ev dam heye, dama me me dîsa me kiriya du parçe, ev parçeyên me yeksanî hevdû ne. Me bi awayê kertî wekî em hevdû re fêr bûbûn me çawa me çêdikir, me çawa nîşan dikir, me çawa kerta wê nakê jî me dinivîsî bi awayekî bîrkarî. Wekî em dibînin dema me di parçeyên yeksan dana, me jê re me digot nîv û em ê bi çi awayî em ê çêkin jî bi awayê kertî wekî em hevdû re fêr bûbûn em dinivîsin ji di dua yek. Ka em werina va her du parçerasteka gulceme hene. Dema ku em dibêjin ka me ên lê meyzênin ev parçerastek li cem me heye, ev parçerastek me dîsa me kiriye parçe, em ê meyzênê ka bi yeksanî hatine nivîsandin parçekirin an jî bi neyeksanî hatine parçekirin. Wekî em dibêne em dibînin parçerasteka me ya destpêkê ne bi yeksanî hatine parçekirin. Ji ber vê yekê em ê sembola şaş em ê li berê nîşan bikin. Parçerasteka me ya dîtirê wekî em dibînin û xuyayê ji li cem me hatiye parçekirin û parçeyên yeksan in. Em ê sembola rast em ê li berê nîşan kin. Li vê dê xwendekarê me wekî em hevdû re fêr dibin bê çawa tevahî dema ku li cem me hebe em bi awayekî yeksan parçe dikin an jî ne yeksan. Dema tevahiya me ku li cem me hebû me dikira parçe, dema ku parçeyek bê an jî du parçe bin an jî sê parçe bin û her wekî din ku dema parçeyên yeksan bin em jê re dibêjin bi yeksanî hatiye parçekirin û dema ku parçeyên me ne yeksan bin em jê re dibêjin bi neyeksanî hatiye parçekirin. Xwendekarê me yê delal wekî em hevdû re em fêrî tevahiya xwe ya yeksanî û neyeksaniyê bûn, niha em ê dest bi kirta para yek bikin. Dema ku em bêjin kirta bi para yek, em ê çi ji vê em ê jê fêr bin. Dema ku em bêjin tevahiyek li cem me heye, ev tevahiya henekê tê parçe Parçekirin parçeyên yeksanî, her parçeyek ji wanêkê kerteka para yek nîşan dike. Ke em ê bi hevdû re em ê tevahiya çêkin û em ê kine parçeke parçekin û bê em ê çawa em ê çêkin û em ê bi hevdû re fêr bibin. Li vê dê dema ku em bê kerta bi para yek ji xwe destpêkê em dibêjin. Tevahî li cem me heye, ev tevahiya hinekê hijmara yek li cem me nîşan dike. Tevahiyek li cem me heye, ev tevahî hijmara yek cem me nîşan dike. Dema em tên vê tevahiyê em dikine parçe, em parçeyên yeksan em parçe dikin, ji her parçeyekê ji wa re em dibêjin kerteka para yek nîşan dike. Wekî dema em werin em vê tevahiya xwe em parçe bikin. Li vê vê me kirine du parçeyên yeksan, her parçeyek ji wanekê dema ku em tên bi awayekî bîrkarî û dikine kir lê her yek ji wanê para yek nîşan dike. Dema em têne vê vê em dibêjin ji di duwa yek û li vir jî em dibêjin ji di duwa yek nîşan dike. Û bi awayekî dîtirê jî dema ku em tên bi vê tevahiya xwe em tên em dikine ji xwe di me kiribû du parçeyên yeksan, her parçeyek ji wan yekê yeksanî a din e. Dema em tên em bêjin me yek rengîn kiriye. Em ê çawa bi awayekî bîrkarî dîsa vê kerta xwe çêkin? Dîsa ji xwe em dibêjin ji diduan yek. Ji diduwa yek dîsa nîşan dikin. Li vê dê dema em werin bêjin em dîsa tevahiyek li cem me hebe. Ji xwe tevahiya me hijmara yek nîşan dike. Em ê ên parçe kin, ev parçeya henêkê em dikine sê parçeyên yeksan. Her parçeyek ji vanê yeksanê parçeya din e û her yek ji wanêkê jî em em çawa para yek nîşan dike. Vî awayî dema em bêjin ji sêya yek, ji sêya yek, ji sêya yek. Wekî em dibînin her tevahiyek dema em tên parçe dikin sê parçeyên yeksan, her parçeyek ji wanêkê para yek nîşan dike. Li vê dê dema em tên vê tevehiya xwe em parçeyekên ji wanê em rengîn dikin. Dîsa em dideynin ji sisêya yek. Bi vî awayî tên nivîsandin. Dîsa dema em tên em dibêjin tevahiyek bi awayekî dîtirê em tevahiya xwe parçe bikin. Ev parçekirina hinekê dema em bêjin dîsa tevahî li cem me heye. Ev tevahiyanê ji xwe me got hijmara yek nîşan dike. Em ê ên tevahiya xwe em ê parçe kin, em ê kina çar parçe. Çar parçeyên yeksan. Her parçeyek ji vanekê para yek nîşan dike. Wekî em dibînin em bêjin ji çara yek, ji çara yek, ji çara yek, ji çara yek. Wekî em dibînin her parçeyek ji vanê para yek nîşan dike. Dema em tên bi em parçeyekên ji van jî rengîn dikin, bê em bi çi awayî kirta xwe em dinivîsin. Dîsa em tên bi em bêjin ji çara yek. Her parçeyek ji vanê dema em tevahiya xwe dikine çar parçe, her parçeyek ji wanêkê jî para yek nîşan dike. Dema em tên em bê tevahî cem me heye. Em vê tevahiya xwe em parçe dikin, em dikine pênc parçe. Tevahiya me ji xwe hejmara yek nîşan dike. Me parçe kir, me kire pênc parçeyên yeksan. Dema em tên. Me kira pênc parçeyên yeksan, her parçeyek ji wanekê para yek nîşan dike bi vî awayî em dibêjin ji pênca yek, ji pênca yek, ji pênca yek, ji pênca yek, ji pênca yek. Wekî em dibînin ev tevahiya me hate parçekirin, hate parçekirin pênc parçeyên yeksan, her parçeyek ji wanê hijmara yek nîşan dike. Dema em tên em rengîn dikin vê tevahiya xwe em parçeyekên ji wanê em rengîn dikin. Bi vî awayî em rengîn dikin. Em heman qirtê jê re dinivîsin, em jê re dibêjin ji pênca yek. Dema em tên em tevahiya xwe em careke dî bibin, em careke dî tirê parçe bikin û em bikine parçeyên yeksan. Tevahiya me hejmara yek nîşan dike ji xwe wekî em hevdu re fêr bûne, em ê ên parçe kin, parçeyên yeksan. Me kira şeş parçeyên yeksan. Li vê dê her parçeyek ji wanê jî para yekê nîşan dike. Bi vî awayî em ê bêjin ji şeşa yek, ji şeşa yek, ji şeşa yek, ji şeşa yek, ji şeşa yek wekî em dibînin parçeyê me bi giştî para yek nîşan dike û hatiye parçekirin şeş parçeyên yeksan. Wekî dîtirê her wekî din dema ku tevahiyek li cem me hebe em bi wî awayî em parçe dikin û parçeyên yeksan. Em dema em tên em parçe dikin ji xwe para wê ne hijmara yek nîşan dike. Li vê dê dema ku em tên dibêjin tevahiyeke tevahiyeke sed gol cema hebe. Em ê ên em ê çawa vê tevahiya henêkê em ê ên em ê kirta wênakê çêkin û em ê em ê nivîsin. Li vê dê ev tevahiya henêkê em ê ên ser tepê bi hevdû re çêkin. Wekî em dibînin tevahiyek li cem me hebû, ev tevahiya hanêkê me kire sed parçeyên yeksan. Em ê çawa kerta xwe bi vî awayî çêkin ji xwe em zanin tevahî hejmara yek nîşan dike û me sed parçeyên yeksan ji vê tevahiyê me çêkiriya. Wekî em dibêjin 1%. Para yek nîşan dike. Dema em tên parçeyekên ji vanê rengîn dikin. Em ê bi çi awayî vê kertê çêkin? Wekî em dibînin em vî awayî dîsa nîşan dikin em dibêjin 1%. Dîsa para yek nîşan dike, hatiye parçekirin 100 parçe, her cayê 100 parçe jî parçeyên yeksanî parçeya din e. Wekî çend mînak ji li cem hevdû ne, nihakê li vê dê em ê bi hevdû re çareser kin. Xwendekarê me hêja û delal li vê dê çend pirs li cem me hene li ser tepê em ê bi hevdû re çareser kin. Ka em meyzênin pirsa me ya destpêkê çi li cem me heye. Dibêje ji xwe ev eşkeyê li cem me hene, ev eşkeyê henê hatine parçekirin, parça parçeyên yeksan in bê bi awayê kertî em ê çêkin. Ka em werin te eşkêla xwe ya destpêkê. Ev eşkêla me hatiye parçekirin çend parçeyên yeksan. Wekî em dibînin sê parçeyên yeksan in. Dema wekî em hevdu re fêr bûbûn dema tevahiyek li cem me hebe nişxwe hejmara yek nîşan dikir û her parçeyek jî dema ku tê parçekirin parçeyên yeksan bê em dinivîsin û em li para wê nake hejmara yek dideynin. Wekî niha kê em li vê dê dibînin, em werin bi awayê kertî çêkin, em ê bêjin hatiye parçekirin bi sê parçeyên yeksan, wekî ji xwe em zanin tevahî dema ku li cem me hebe hejmara yek nîşan dike. Ji sêya yek. Em ê êne eşkêla xwe ya dîtirê ew jî hatiye parçekirin çend parçe ne? Cem me hatiye parçekirin çar parçeyên yeksan. Ev parçeyê henêkê em ê çawa bi awayê kertî çêkin? Wekî em bi hevdu re fêr bûbûn, çar parçe dema ku tê parçekirin çar parçeyên yeksan em dibêjin ji çara yek wekî ku em dizanin tevahî hijmara yek nîşan dike. Di eşkêlê me yê sisiye hatiye parçekirin. Ev parçekirina henêkê yeksanî hevdu e bê ku li çend me çend parçeyên yeksan in? Pênc parçeyên yeksan in. Em ê bi çawa bi awayê kertî çêkin? Wekî ku em bi hevdu re fêr bûbûn, em ê ên bêjin pênc parçeyên yeksan, ji xwe wekî em dizanin tevahî hijmara yek nîşan dikir. Em ê ên eşkêlê xwe yê dawî cem me ji xwe bazin cem me heye hatiye parçekirin çar parçeyên yeksan ew jî em ê çawa bi awayê kertî çêkin, em ê bêjin ji çara Yek. Wekî em dizanin hatiye parçekirin çar parçeyên yeksan û ji xwe wekî em dizanin jî tevahî li cem me hijmara yek nîşan dike. Ka em werin pirsa xwe ya pey re li cem me eşkêl hene û li cem me jî kert nîşankirina û nivîsîne. Em ê eşkêlê xwe û kertê xwe bi hevdu re xêz kin û gihênne Hevdu. Dema em tên dibêjin cema eşkêlê destpêkê sêgoşe li cema heye hatiye parçekirin di parçeyên yeksan. Cema di va kerta de kîjan di di parçeyan nîşan dike em ê xêz kin û em ê bikêne hevdu. Wekî em dizanin ji xwe dema ku du parçe bane û werin her du parçe yeksan bin em jê re nîv dibêjin û ji di duwa yek nîşan dike. Ka di nav kertê me de kîjan ji wa ji di duwa yek e? Wekî em dibêjin ji kerta dawî ji di duwa yek nîşan dike. Wekî em dizanin em dikarin bêjin jî nîv. Eşkêlê me yê pey re dam cema ye. Ev dama hanêkê hatiye parçekirin çar parçeyên yeksan. Dema em werin bi kertî çêkin em ê kerta wênakê di nav vayên çêkirî de em ê bînin. Dema ku çar parçe bin em kerta wê me çawa çêdikir? Dema ku çar parçeyê yeksan bana ji xwe me jê re digot ji çara yek. Ji xwe wekî em dizanin tevahî hijmara yek nîşan dike. Wekî em dibînin dam kerta ji çara yek nîşan dike. Girover li cem me hatiye parçekirin li vir her sê parça yeksan in. Li vê dê kîja kertê ji vanêkê li cem me nîşan dike. Wekî em dizanin û berî niha em hevdu re fêr bûbûn ji sisêya yek nîşan dike ji ber ku hatiye parçekirin. Sê parçeyên yeksan û tevahî ji li cem me hijmara yek nîşan dike. Wekî em dibînin girovera tarî li cem me heye, hatiye parçekirin heşt parçeyên yeksan û li vê dê kert jî li cem me heye jî heşta yek. Li vê dê pirsa me ya dawî ji xwe kertin dîsa. Ev kertê henekê em ê bi hevdû re xwênin ji çara yek, ji pênca yek, ji sisêya yek, ji heşta yek, ji diduwa yek. Li vê dê bi awayê kertî hatiye çêkirin û wekî dîtirê jî bi awayê nivîskî jî hatiye çêkirin. Em ê kertê xwe û nivîskî jî em ê bi hevdû re xêz kin û em ê gihêne hevdû. Li vê dê dema ku em bêjin ji çara yek, me dema ku ji dêla ku em bêjin kirta xwe me ji çara yek nivîsî. Me çi jê re digot? Wekî ku em dizanin me digot çara yek ka em bi hevdû re xêz kin û em bigihêne hevdû. Çareyek. Em karin ji dêla em bêjin ji çarayek em nivîskî binivîsin em bêjin çareyek. Wekî em werin kirta me ya peyra em dibêjin ji pêncayek an jî em karin bi awayê nivîskî jî em bêjin pênceyek. Kerta me ya pey re dibêje sisêya yek, ji xwe dema ku em bêjin sisêya yek, em karin bi awayê nivîskî jî em bêjin sêyek. Dema em werin bêjin ji heşta yek bi awayê nivîskî jî bê heşteyek. Kerta me ya dawî dibêje di dua yek wekî em dizanin yan ji me digo ji dêla em bêjin kerta me ji di dua yek em karin jê re bêjin nîv bi awayê nivîskî. Li vê dê xwendekarî me hêja û delal wekî em bi hevdû re îro em waneya me em fêr bûn bê çawa aşkê li cem me heye, tevahiyek li cem me heye, ev tevahiya henê me parçe kir parçeyên yeksan an jî ne yeksan. Wekî dîtirê jî dema ku em bêjin dema ku em bêjin tevahiyek li cem me hebe werê parçekirin, ev parçeyê henêkê jî her parçeyek ji wanê Parayek nîşan dike. Li vê dê em têne dawiya waneya xwe heta waneyeke din hûn bimênin di kêf û xweşiyê de.